دو ایواری کاروانکی بارهلگرین هزین هفپیمانیان ناودولتی بسروکاتیا ولایتین یەکگرتوین ئەمریکا بارکری به مادەیەن لۆجستیک دەربازی باژارێ قامیشلۆ بوو. di kurtê vîdyoyekî de ajansa Rûsiya Tudayî dîmenên heman karwanê belav kir. Tê de hejmarek barhilgir barê wan parçeyên dîwarên ji çîmentoye ku ji bo bargehên leşkerî û avakirina rêbendan tên bikaranîn, serbarê hejmarek tanker û alavên leşkerî diyar dibin, got ku ji Herêma Kurdistanê derbas bûne. Li aliyekî din jî karwanekî hêzên Rûsî li seriya enforiya navdewletî ji Tiltemerê beref bajarê Qamişlo birêkete. Li gorî heman jêderê karwanên polîsên leşkeriyên Rûsiyê bû. Di çarçoveya dewriya heftan ya hevbeş di navbera leşkerên Rûsiya û Tirkiyê de li Kurdistana Sûriyê. Li gorî rêkeftina Sûçî hatî encamdan. Li bo tevgera Rûsiyê li Qamişlo hevdemî bicêkirina hêzên Emerîkî li Sûriyê û belavbûna wan nêzîkî zeviyên petrolê li hejmarek dever li Hesekê û dêra zorê û valekirina hin bingehên wê li navçeyên din li Rojhilatê Feratê tê kobûyekê derfet bû Rûsiyê hat dayîn û valahiya Emerîkî dagire. Wekû çawe li bingeha Sirînê ya li gundewarê Kobanê kir û li bajarê Qamişlo jî bargeheke xwe bi çekên giran û balafiran û sîstemên berevaniya esmanî li balafirxaneyê bicih kirin. û li gorî hin jêderan balafirxane ta nêzîkî 5 salî ji rejîma Sûriyê kirî kiriye û dibêje ew ê çavdêriya birêvebirina dewriyên hevbeş bi Tirkiye re li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bike. Bajarê Qamişlo mezintirîn bajarên Rojavayê Kurdistanê êdî her yek ji Rûsiya û Emerîka hebûna xwe bihêz û berfirehtir dikin. û bargehên û avakirinê hevdemî wê jî hesedê û rejim hin çekdarên din jî belav dibin. Jêdernê xwecehî taybet ragihandin ku 48 demjimêrên borî de çend civîn û rêkeftin li paş perdeyan li çargoşeya ewlehiyê li bajêr hatine kirin. û li gor wan civîn û lihevkirinan tenê rojên bê paşa roja bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê û gelê Kurd zelal dikin.